هذا المشروع هو نتيجة اف پروژه انجام وی یادنامه لهفکرینه کو سالابوری د فوروما و برهنان یا سوری سعودی ده هاتبو امسکرن. پشتی لیکولینین یاسایی و اداری یادنامه لهفکرینه و گوهری گریبستکی. پشتی گریبست لیکولینین تکنیکیین پروژه هاتن کرن و پرانیا لیکولینان هاتن قبول کرن. دست بکار لجه پروژه هاته کرن کو آمور و ماکین بری نزیکی دو مهان گهشتن جه پروژه. و ایرو پشتی کو پرانیا لیکولینین یاسایی بداوی بون مدست به پروژه کر. هلبت پروژه نزیکی 7500 یکین نشتجیبونی و نزیکی 1000 یکین دنن ملکین گشتیاری و بازرگانی لخوا دگره. پروژه وکو هون دزانن لنزیکی قدسه گلکی گرینگه کو پروژه این به وی رنگی بین دست پیکرین جبر کو او با آوائه کی برچاو دبن آلیکار دزیده کرنا هجمارا خانیان ده. داخستنا بهای ملکان و داخستنا بهای کریان بگشتی لسرانسر سوریه. هلبت پلان هەیە کو di roj û mehên pêş de înşellah projeyên bi heman rengî li hemû parêzgehên Sûriyê bên destpêkirin. Em serbilindin ku bibin beşek ji vê destkeftê û em li Erebistana Siûdî serbilindin. Ku înşellah di vê vejîna mezin a pêşerojê de li gel xwişk û birayên xwe yên li Sûriyê bin ku me heta niha tenê beşekî gelekî biçûk jê dîtiye, ji ber ku ya tê dê mezintir û girîngtir be. Ji ber ku rêberê vê pêvajoyê Birêz Serok bişiyan û îmkanên stratejîk. Cîbicîkar û rêveberî ku Xwedê daye wî û bi hikûmeteke bihêz ku vê dîtinê cîbicî dike. Em şerîkên Sûriyê ne, şerîkên Sûriyê ne, şerîkên Sûriyê ne û şerîkên Sûriyê ne. Em niha li ber projeyekê ne ku bi qasî bajarekî yekgirtî ye û niştecîbûn û xizmetguzariyan li hev dicivîne. Taybetmendiya projeyê ew e ku li ser rûberekê gelekî berfireh e û bi hezaran derfetên kar peyda dike. Ango eger em niha behsa avakirina zêdetirî 10,000 yekeyan bikin ku 7500 şûka jî di nav de ne, her wiha 2500 ofîs. û şiqeyên hotelan wê demê em behsa bi hezaran derfetên kar dikin ku dê di rojên pêş de peyda bike û her wiha gelek diravê biyanî dê ji bo vê projeyê were xeşkirin. Helbet wek ku me berê jî gotibû, ev cure proje û yên din dê bi pereyên kesên ku navên xwe tomar kirine neyên avakirin. Belkî dê bi pereyên veberhêneran bên avakirin. Her wiha em dê qîstên ku înşellah ji kesên navên xwe li ser vê projeyê tomar kirine werbigirin. Tenê qîstên paşê dê bên wergirtin neyên pêşwext. Wekî mîna qîstê duyem ku em dê piştî qîstê destpêkê û tomarkirinê werbigirin dê piştî bi temamî bi dawî hatina jêxana projeyê be.